Jinan û ji warê jinan. Dema xweş be bînerê me yê hêja û ezîz careke din bi dosyekî taybet em bi hev re ne. Bîner û temaşevanê Star FM di dosya xwe îro de em hatine gundê Jinwar an jî warê jinan. Di vê gundî de jiyana wan bi çi rengî ye? Her wiha ji bo heştê azarê dayikê di vî gundî de çi dibêjin em ê di dosya xwe îro de nas bikin. Ji niha ve hêvîdar im ku hûn demeke xweş me re li vî gundê xweş derbas bikin. Belê bînerê me hêja bi ketina me ji gund de em rastî jineke ciwan hatin ku ew jî di vî gundî de cih digire. Her wiha em wê nas bikin destpêkê û nerînê wê ji bo heştê adarê her wiha em ê pirsê xwe dîtir jî bikin. Ji bo te dem baş em te nas bikin. Dem baş ehlo ser. Navê min Delal. Serçava Delal. Delal destpêkê heştê adarê li te li tevahî jinê vî gundî pîroz dikin. Û li te jî pîroz dikin û hemû jinê ê cîhanê pîroz dikin û serkeftî. Gelek spas. Belê Delal bi ketina me yî gund de tu li vir bûy. Em hinekî karê te li vî gundî nas bikin. Tu çi dikê? Ez bawer im ku hûn li vir jî ji bo parastina gund jî cih digirin. Belê em parastina gund cî digirin. Em hemû dayikê ê di gund em parastina gund dikin û yanî çi şixulê ê di gund de Em tev hev dikin wek xweyê hev em alîkariya hev dikin çi karê ê zehmet bi çi karê ê pêwîstî bi şimerer be em dikin yanî. Belê Delal ev jî bexçê we ye ez bawer im ewa ha jî firin bû li vir hûn çawa bi hev re yanî bexçekî pir xweş e bi taybetî niha jî demsala biharê ye. Belê bexçe em him em ber derê xwe diçînin û him em di erdê xwe jî em yanî têra xwe diçînin û genimê me tevî em genim dayîn ji bona nan ji wan bihêrin û nan lêxin ji bo dayikê. Yanî hûn genimê xwe ji derve nayênê û bi xwe bi xwe li vir diçînin. Erê genimê me ji erdê me yî em dihêrin û em nanê xwe lê dixin û em her sê roja carekê grûp me kirî em der nanê xwe lê dixin û em tînin. Belê Delal yanî tiştekî wilo belkî li Rojhilata Navîn, Şerqil Ewsat hemî nîne ku gundek hemî jin tenê bi hev re jiyan bikin, wek malbatekê bi hev re jiyan bikin, çiqasî kêfxweşiyekê li cem te çêdike? Xwedê gelekî kêfxweş e û ez dixwazim hem jinê ê yanî xwe yanî nikare îrada xwe bike çika xwe bike Gundê jinê derê wan ji wan re vekirî, hazir in, em amade ne ji wan re. Belê Delal tu bixwaz bê ji bo jinan tiştekî bibêjê? Ez wek min gotiye ez pîroz dikim li hemû jinê heştê azarê li wan pîroz dikim. Belê gelek spas dikim kêfxweş bûm ku me te dît. Belê ser serçavan. Belê bînerê me yî hêja û ezîz niha em li gel mamoste Hêvî ne ku ew jî li vê gundê mamostiyê dike. Em destpêkê heştê adarên ji wan nas bikin her wiha jiyana wan li vî gundî bi çi rengî ye em ê bi hev re nas bikin. Destpêkê mamoste Tu bi xêr hatî dosya me her wiha heştê adarê li we pîroz be. Sax be spas kin hûn jî bi xêr hatine heştê adarê li we jî pîroz be û em li çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikin her wisa yê ku di nava çeperan de şer dikin yê ku li ber xwe didin em li hemiya pîroz dikin û li tevahiyê jinên cîhanê pîroz dikin. Belê gelek spas. Mamoste Hêvî ji xwe ev gund Li ser em bibêjin bingeha tekoşîna jinan hate avakirin li her çar parçeyê Kurdistanê ku jinan ewqas mafê wan ji wan hatibû girtin, ewqas di bin desthilatdarî û zordariyê de jiyan dikirin, îro nimûneya azadiya wan jî gundê Jinwar e. Destpêkê hûn ji bo vê çi dibêjin? Belê. Niha îro ku ev gunda hatiye avakirin bi rastî jî bi hêsanî nehatiye avakirin. Yanî em her kesekî ku dizanin ku ev şerê ku hatiye avakirin pêwîstiyekî ku hebû ku ev gund were avakirin. Ev jinê ku tên bi derê de disekinin yanî bi rastî jî pêwîstiyekî ku bi vê awayî hebû. 2007 de hat avakirin û 2008 de hêdî hêdî mesela em bêjin dayikê ku ketinê de herî esasî ku li ser çi esasî Ev gunda Misirnî ku haliye niha tê de jiyan dikin destpêkê de û heyanî rojê îro li ser esasbûnê ku komûnalbûnê ku tê de jiyan dikine. Yanî niha meclîs em bêjin tê de heye, rêveberiyê meclîsê tê de heye. Di nava meclîsê de ku pirsgirêkekê ku hebe bi xwe mesela em bêjin çareser dikine. Yanî em bêjin yanî. Niha îro ku em bêjin mihaweleyekî ku jorê bikine yan jî mesela em bêjin herine mehkema yan jî em bêjin wekî ku em bêjin eşîreta pirsgirêkê ku gelekî mezin bibe na ne bi vê ewa ye. Yanî gundekî ku bi xwe di nava meclîsê de ku vê pirsgirêkê çareser dikin. Pêva girêdayê ku di nava vê gundî de bi rastî jî ku yanê di milê zanabûnê de her diçê ku di milê zanistî de ku gelekî pêşkeftinekî ku gelekî mezin çêdibe. Yanê roj bi rojê ku mirov meyze dike ku jinê ku tên vi derê roj bi rojê pêşkeftinekî tê çêkirin. Yanê bi rastî jî gavekî her diçê gavekî ku wisa davêjin. Yanê em bêjin ku bi hêsanî tê çêkirin na. Yanê mesela bi rastî jî hêdî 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 tê çêkirine. Ev jî dihêlê ku mesela em bêjin hem li ser jin û hem jî li ser zarokê wan tê çêkirin. Mesela yanê jinê ku em bêjin yanê yan dibêjin ya mesela destpêkê xwedawan kî ye mesela yê ku yanê zîhniyeta zilam çi ye. Destpêkê û rastî jî vê tiştî ku nizane. Tabî demê ku dikevine vê ferqê de ku ew jî dikevin kûranbûnê jinê de yanî watayê jin bi xwe çi ye. Yan jî mesela jin bi rastî jî dikare ku heyanî astekî dikare rêvebertiyê bike, rêvebertiyê bajara bike, rêvebertiyê gunda bike di her mijarê de ku ciyê xwe bi yanî bi ne tenê ku bi şeklekî ku wisa şeklî bê ne. Ne tenê ku wisa tenê ku navekî ku li ser bîşe di filan saziyê de di filan cihê de cihê xwe girtiye. Yanî bi rastî bi rolekî ku aktîf cihê xwe bilîzê. Şeklekî ku bi vê ewe ye. Eynî zeman de me da diyar kir yanî meselen di nava vê gundî de di gelekî beşa de ku xwe pêş dixîne. Yanî em bêjin di milê tenduristî de be, di milê ku ziman Zeîf bê ku di milê ziman de xwe pêş dixîne, mesela em bêjin di milê dirûtinê de be, di milê dirûtinê de xwe pêş dixîne û gelekî beşên dîtirê de yanî. Mesela gelekî dayikê ku em bêjin tên vê gundî heya niha gelekî caran ji ziraetê fêm nakin yanî. Ê demê ku bi ziraetê re mijûl dibin, demê ku berhemê wê dibînin, demê ku bi xwezayê re dibine yek, bi rastî demê ku berhemê wê dibînin diha zêdetir pê re dibine yek. Jin di vî gundî de di hemî waran de xwe pêş dixin û xwe têne fêrkirin. Rast e, rast e. Belê mamoste ku tu jî li vî gundî mamostiyê dike, ew zarokê ku li vî gundî fêr dibin, em hinekî wan jî nas bikin. Zarok û ciwanê ku Tên dibistanê, em hinekî wan zarokan ji te nas bikin. Çawa jiyana xwe li vî gundî dewam dikin? Qebûlkirinek çawa li cem wan heye? Înha mamosteyê me zarokê zarokê ku li vê vi derê ku dixwînin yanî bi rastî jî mesel nebêjin yê kurdî dixwînin, beşê kurdî dixwînin, tabî yê îngilîzî dixwînin, yê erebî dixwînin. Mesel yê herî zêdetir ku Yê kurdî herî zêdetir em dixwazin wê bidine pêş. Yanê tu bixwazî nexwazî yanê tiştekî ku ne zimanê dayikê be ku piçekî di derê de zehmetî heye. Ê em bêjin heyenê yê saratayî yê saratayî di nava gundê me de heye. Lê yê navîn di gund de nîne ji ber ku gundê me bi xwe wekî ku we jî dîtiye ji sîh mala pêk tê. Lê mesela ji bo nasî mala em nikarin ku me em yanî yê navîn jî bidine çêkirin. Înşallah demê pêş em bikaribin yê navîn jî bidine çêkirin. Lê artinê yê ku navîn ku em yê nav mesela zarokê me yê ku derbasî yê navîn dibin em wana rê dikine cihekî dîtirê dixwînin. Yêne bi rastî jî astekî heye meselen îsal demê orta dibistanê de ku zarokê me ew Ew ê xwe girtin, qarmê xwe girtin, bi rastî jî gelekî ku serkeftî bûn. Belê. Mamoste em di dawiyê de vê jî bipirsin. Ji bo heştê Adarê amadekariyê vî gundî bi çi rengî ne? Pêşwazîkirina dayik û jinê ku li vî gundî bi çawa ye ji bo heştê Adarê? Yanê bi rastî jî me nedixwest bi vê awayî bê. Yanê bi rastî jî ev erdhejê ku hatiye çêkirin bi rastî jî gelekî ku xemgîniyekî gelekî mezin jî li ser me hat çêkirin. Yanê bi rastî jî yê ku herî zêdetir zirar jî dîtine dîsanê jin û zarok bû. Lê ez dîsanê vê gotinê xwe tekrar dikim, ev erdhejê ku hatiye çêkirin ne tiştekî ku xwezayî ye na em nikarin tiştekî ku xwezayî bidine destgirtin. Ev hemû bi şiklekî ku bi zanabûn hatiye kirin. Û ji bona wê jî yanê kî dibe bila nebe di netîcê de ku însan in, di netîcê de ku zarok in, di netîcê de ku jin in. Ji bona wê jî ku wisa em bêjin wekî ku her sal ku em bikaribin heştê adarê wisa pîroz bikin, wisa dîlanê bikin ne. Lê wekî dirê ku em di nava xwe de tenê em dikarin bêjin heştê adarê li we pîroz be. Gelek spas dikim mamosta kêfxweş bûm ku me we dît careke din heştê adarê li we tevan pîroz be. Sax be spas kirin carê dîrê li we jî pîroz be. Niha em di nava gund de hîngera me dewam dike bînerê me. Em li qay dayikekê hatin dayika Nûjîn ku ew dayik jî li vî gundî jiyan dike. Em yadê nas bikin her wiha jiyana we li vî gundî bi çi rengî ye em bi hev re nas bikin yadê destpêkê ji bo te dem baş tu çawa yî? Ehla û sehlan ser çava ji derbesbiyê heta vê derê ez xêrhatina we dikim em bi hatina we gelekî kêfxweş bûn. Gelek spas. Yadê destpêkê em heştê Adarê Roja Jinan ya Cîhanî li te li tevahî jinê vî gundî pîroz dikin û yadê em jiyana we li vî gundî hinekî ji te nas bikin. Belê qurban de jina we jî gelekî pîroz bê heştê Adarê destpêkê de ez jiyana heştê Adarê li gelek dayika û hemû dayikê dinyayê û dayikê şehîda ez pîroz dikim. Jiyana me nî li vî gundî yanî gelekî pir xweş e. Yanî ew jiyana me nî çûyî yanî jiyaneke yanî pir tarî bû. Çavê me girtî bû û me nizanîbû em çi bikin yanî me gelek zilm û zordarî ji destê zilama û ji destê yanî malbata yanî gelekî zilm û zordarî me gelekî me kişand. Belê em hatin gundê Jinwar, gundê Jinwar pir xweş e û û gelekî xweş e û jiyana me pir xweş e. Heval kêmasiyê ji me re naxinê de hemî tiştê me heye het yanî hemî tişt. Em ne kêmî tiştekî ne û jiyana me li vê dê pir xweş e. Em hemû dayik em bi hevdû re alîkar in. Yek ji me nexweş bikeve em hemî li ber serê wê dayikê ne. Û karê me nîvê dê ê gund em diçin firnê, em nanê xwe çê dikin. Hûn bi xwe bi xwe nanê xwe çê dikin yanî? Em bi xwe bi xwe nanê xwe çê dikin, em dayik hemû bi xwe bi xwe nanê xwe çê dikin, em alîkar in bi hevdû re. Çi karê gund hebe em hemû alîkar in, em li gel hev in û em pir jev hez dikin û hemû ji min re dibe yadê. Bi rastî min zarok nanîne, wextê ku ji min re dibêjin yadê yanî pir kêfa min tê. Ez dihesim hemû keçê min in. Wela tu dayika me hemû a yadê spas. Sax bê qurban û jiyana me pir xweş e û yanî em gelekî kêfxweş in bi hev. Belê yadê tu jî li vî gundî karê dest û tiştên wisa çê dike ji ber dema em digerin me hinek tiştên wilo dîtin. Qurban wela hîn hîn me fêr nekirine karê desta min nekiriye. Wextê ez biçûçik bûm min karê desta dikir. Ê bes hinekî ez temenê min mezin bûye yanî ez nemakan tu sax bê qurban tu sax bê ser serê min ser çavê min. Gelek spas. Belê ya dê gotineke te hebe ji bo hemî jinan tu dixwaz bê tiştekî bêjê. Ser hemî jina ez wa spas dikim û gelekî baş in û hemû weke keçê min in û ez de jina wa pîroz dikim çi dayikê dinyayê û çi jinê me nî ciwan Ez dejna we pîroz dikim. Gelek spas, em jî pîroz dikin û kêfxweş bûn ku me te dît yadê. Ser serê min, ser çavê min, ya ehle û sehlen û qenata we nîsdar ez gelekî spas dikim. Gelek spas, saet xweş. Ya te xweş. Bînerê me yî hêja ji xwe em hîn li nav jinwar digerin. Em rastî dayikekê hatin, dayika Zeynep ku ew jî li vî gundî cih digire. Em wê nas bikin, jiyana vî gundî her wiha. Debara vî gundî bi çi rengî tê kirin em ê ji dayika Zeyneb nas bikin ya dê ji bo te dem baş tu çawa yî û heştê adarê li te pîroz be. Sax bî spas gelê xêr hatin ser çava ser sere hatin. Nû min he Zeyneb e dayika çiya min kurikekî min ji here niha em ê dayike heme jin in niha mesela çawa bêjin em bi xwe komîn in yanî komîneke me heye jina heye em dixwazin jin hê bêtir xwe nas bikin vir de naskirineke çanê ye jin em dixwazin derve bêne vî gundê jinê jiyan bikin. Hedê debara vî gundî bi çi rengî tê kirin? Xwedê te dî genim heye, genimê xwe te çîne, mesela baxçê xwe te çîne, hem baxçê xwe hem genim e, zeytûn in yanî tiştê me ne wisa komîn wisa çê dibin em difiroşin debara wê yan xwe pê xweyî dikin. Hûn bi xwe bi xwe vî karî dikin ne yanî hûn jin nav hev de? Erê erê em bi xwe bi xwe mesela Çend jin in, em jin diçin nav baxçeyê xwe temîz dikin, mesela baxçeyê xwe didanî, her kes ber derê xwe didanî tê baxçe. Mesela her kes ber derê xwe tê baxçeyê xwe danî, mesela wisa em çê dikin. Yanî di vê gundî de dibistan jî heye, xeste jî heye, cihê çêkirina nan jî heye. Mesela niha meşva me jî heye, meşvê de cihê xesta me jî heye, yanî wî bijîn xeste erê. Me meşva me jî heye. Cihê dibistana me niha zarokê me diçine dibistanê. Cihê nanê me jî em nan çê dikin. Sê dayik, çar dayik em diçin nanê me nan jî çê dikin. Hem pazê me jî heye. Pazê me jî mesela pazê xwe didoşin. Mal mal dayika re em bela dikin. Mesela peniyan çê dikin, mase çê dikin, mal mal bela dikin. Cihê mirişkê me jî hene. Yanî mirişkê xwe em xweyî dideke. Mesela keda dayikê nebe keda nîne jî. Em di dawiyê de gotina te hez bikin çiqas kêfxweş î ku tu li vî gundî cih dikirî? Ez pir kêfxweş im gundê xwe. Mesela heke ku gund ez bi xwe gund pir mame. Mesela pênc salê me ez gund mame. Gundê me pir xweş e. Yani ez hez dikim hîç re pirtir dayik bêne gundê ji li van nas bike. Naskirin xwe dera naskirinê jî xwe jiyana xwe rê biben. Jiyaneke çand a jiyaneke xwezayî. Jiyaneke çand xwezayî mesela mo giyê mesela gen Baxçê xwe biçînê çêtir e. Mesela naçine bela tişan kiran diçin mesela kincek hebe em dikirin hin. Belê gelek spas dikin kêfxweş bûn careke dî heştê adarê li we pîroz be. Heştê adarê ji te re pîroz be gelek xêr di ser sere ser çava. Gelek spas. Spas. Saet xweş. Saeta te. Roja me hilat, cejna jina ye, jinên demokrat, şahî û govend, dîlan û mizgîn, heştê adarê, jinên demokrat, heştê adarê, roja me hilat, cejna jina ye. Belê temaşevanê me hêja niha jî em derbasî şîfa jin bûne. Em li gel dayika Ezîze ne ku di vir de bijîşk e. Em ê kar û xebatê wê li vir nas bikin ya dê ji bo te dem baş û heştê adarê li te pîroz be. Dem baş ji bo hemiya û îdiya jinê li hemû jin û li giştiya û Serok Apo pîroz dikim. Gelek spas. Belê ya dê li vir karê li vir bijîşkî dermanê ku hûn li ser destê xwe çêdikin em karê te li vir nas bikin bi çi rengî ye çawa ye hûn dermanê xwe bi çi rengî çêdikin bi kurtasî tu ji me re bibêjî. Rastî dermanê xwe eşabê xwe em giş bi destê xwe didin hev û em tînin û em eşk dikin ji bo em bidin nexweşê xwe. Belê. Yanî dermanê bi çi rengî yanî eşabê bi çawa ne tu hinekî ji me re vê yekê şîrove bikî. Eşab wek dermanê şekir heye Gelek ji wan şekir bi wan re ye û navê wî Hendel e. Ew xurînê wî dixwin. Ji bo şekir jî dadikeve û ji bo gelek dayik çongê wan dêşin. Ji bo întîhabata di hestî de pir baş e. Belê erê. Tu ji kengê ve vî karî dikê, karê dextoriyê? 15 salî min ez vî karî dikim. Destpêkê min li gund li mala xwe min dikir. Ev sê salê min e li gundê Jinwar kar dikim. Belê edê em hinekî dawiyê vê nas bikin kêfxweşiya te li vir ku em bibêjin belkî li Rojhilata Navîn bi giştî gundekî mîna vî nîne ku tenê jin tê de kar dikin, tê de jin cih digirin, hemî karê xwe bi xwe dikin. Yanî çiqas kêfxweş dibe bi vî tiştî ku tu li vî gundî cih digirî. Ez gelekî kêfxweş im bi gundê Jinwar û gundê Jinê wek got em gelekî serbilind in û gelekî xweş jiyana me gelekî di vî gundî xweş derbas dibe. Belê adê kêfxweş bûm ku me te dît, me dixwest em derbas bibin hinekî xesta we jî bibînin. Vana jî giş ziyût in, giş me bi desta çêkirine. Ji bo mesa ji bo mesacê, ji bo mesaca serî heye, ji bo vexwarina sînga zaroka heye a beybûnê, zeyta gezgezkê ji bo por jî û ji bo Cisim bayê romatîzê wan her yek û nexweşiya wî heye. Yanî yadê ev tiştê ku bi dest û bi xwezayê têne çêkirin çêtir e ji wa dermanê dîtir ku gelek de yanî yek nizanê tu ji bo serê xwe dixwê meda te pê tê jê tu ji bo tiştekî din dixwê tadel tiştekî dîtir tê. Ez bi hêvî me kîja jin yanî tiba xwezayî bi kar bînin çêtir in dermanê din yanî giş kîmawî ne giş musekenat in Yanî ji bo tiştekî dixwin zirara wî gelekî jî heye. Wek me got zirar û başbûna dermana jî di eşaba jî heye. Bes wek kesê ê dext bi wan re be em dibê dexta we radibe ya na ev dermana ji bo dextê nabe. Yanî Pir baş. Belê ya te kêfxweş bûm tu dixwazê tiştekî bêjê jî kerem ke. Heştê Adarê û 21 Adarê em li jina gişî pîroz dikin û ser çavar hatine. Gelek spas yadê ji bo jî serkeftin destê te sax bê. Gelekî spas ji we re jî û ser çavar hatine. Belê bînerê me hêja temaşevanê me ezîz em li vir gihiştin dawiya dosya xwe. Em bi hev re li nava gundê Jinwar geriyan, me jin nas kirin, jiyana wan li vê gundî bi çi şekilî ye, em gelek kêfxweş bûn ku jin jî bi kêfxweşî û coşa heştê Adarê bûn. Em li vir gihiştin dawiya dosya xwe, bînerê me hêja, careke din heştê Adarê li hemiyan pîroz be, heya dosyeke din bi mijareke nû em ê bi hev re bin, her şad û bextewar bin.